Dibê ji destpêkê de peyv bî. Destpêkê de peyv bî. Û peyv li cem Xwedê bî. Încîlê Yuhenna 1 ez dixwînim. Huwa kana fil bid' inda Allah bihi tekewwene kul şey we bi geyrihi lem yetekewwen şey. Bihi kana kul Ov min kir destî xwe na heva ez û tu ne. Hev ova ji Adem çû Hewa. Yanê ne ji peyvê Xwedê ba ne tu bî û ne ez hebîm. Ne yek hebî, ne zeîmik hebî, ne serokik hebî, ne pêxemberik hebî. Xwedê çi şand? Şûrê xwe. We îşte edyanên hene hicûmî Yesû dikin. Feîzen Mesîh tarîxê heyatê hewiyê te tehdîd kir. Te qebîl kir qebîl nekir hiro gi te Mesîh neecibandî her mewalîdê xwe bimesîh. Fewê îşte Mesîh da ke ser erdê dibe bîhî kene kul şey. Bi wê peyvê gi tişt çêbî ez û tu vo çêbîn. Niqtê didiyê. Tikê çû ji xetiyê xelos bê, gunehkariyê. Qurbanê gerek e. Tu qurbanê dinê guhînê me'ê tu jarjekê, rûyê tu çend guno dikê. Haza huwa hamil Allah ellezî yerfa xetiyetel alem. Hot guneh, gunehkariyê rû dike. Hew bî berx. Fe Yesû el Mesîh bî berx ji ber me ve. Yesû el Mesîh konî li ezmên bimo nehato. Ê yekê me got. Ino bi peyvê Xwedê bi Yesû el-Mesîh gitiş çêbî, ê di diyê Yesû hat gunê min û te ve rokê. Ê siyê ne hat ji taîfakê re û mezhebkî re, hat ji alemê gî re. Hakeza ehebbe Allah l-alem hetta bezele ibnehu l-wahîd. Ê weyştê Yesû el-Mesîh tenê di hindir di hindir keyenê Xwedê de bî, di hindir fikrê Xwedê de bî. Lano pêxemberê din gî ji axê çêbîn. Însan dimire, rih dimire, tu xêr îman nake heta noka Yesû el-Mesîh hew şûrê Xwedê ye, hew peyvê Xwedê ye, hew rihê Xwedê ye. Wey îştê em pê Yesû ketine. Hat bîrê min, wereqek di berîkê min de ye, yekî ji min re yozmîş kir ino ez kê herim filan mentiqê, tu konê rêkê ji min re hewl de, ji min re bi îngilîzî yozmîş kirine. Fe ebazîn cem mêrik dûxre min tiştek vê re denekir. Min got I am go here. Ana nerî xwend got go go go. Ez tê vedem î çi trênê. Hirû gi tu zimên nizanibê û wereq neb tero bê tê bimînê wir do wê de herê. Bes doxê tu ziman zanibê, tu lûxetê zanibê, tu zanibê herê cem kê Yesû el Mesîh tenê li ezmên e. Yesûh tenê êv te re bê go go go. Bes ê mirî dikê li wan bisebre heta rabin û ciyê wan nizam li ku ye. Şexsekî ardî rêkê ji min re hewl da ez ku de herim. Şexsî ezmên ê rêkê ji min re hewl da ez ke em ku ne dêkê te, ne bovkî te, ne meriyê te, ne portiyê te, ne perê te, ne emelî te salih konê rêkê ji te re hewl dê. Bes Yesû el Mesîh xweş li ezmên e, ê bê were, here, here, rêk di vir re ye. Wê îşte Yesû ser xwe got çi? Ena huwe t-terîq wel-heq wel-heya. Di molkê de du qiçik hebûn. Qiçikek hat cem bavkî xwe got bavo em mezin bîm, em mezin bîm û ka xistê min, xistê min ez kê bifroşim? Û ez karim kêfî xwe biîşim. Xistê xwe bir. Û çî bajarkî dûr. Çî bajarkî dûr û li wê bajarî çî xano, çî vexwar, çî kêf kir, çî şabî, fetrok hindik herbik li wir çêbî, mişkile çêbî, mecaa çêbî. Mecaa çêbî, pere vêro nemon, xwarin nemo, tişt nemo, çî cem ehbabêt xwe, hevalêt xwe, dostêt xwe min re xwarikin, rûkê dên kirin, di du, sê poşê qewitandin. Wê lewka qewitandin û fey kir, robî dî yekî cem gende çend xenzîr hene. Vê lewka çî bi xudanê mezreeyê re got ku xeya ez misteed im bes me bişuxilîn bi nanûîrê. Lê bavik rûbirû li rêkê dinere timî dibe şalê loyî min were. Şalê loyî min biftirê. Rûbirû. Lawikî dişuxilê. Dilî xwe yekcar bi xwarinê xenzî re dimîne. Mecae ye, birçîbîn e, herb e, tinebîn e. Wek noko çû çêbî. Dilî xwe bi xwarinê xenzîro ma. Li wan dinêre hewno çû dixwin. Dibê pir coro dilî xwe de got xwest ku min jî konîbû wekî we bixwiro bes mila ez têr bibûm. Sifte hilkubî li molê bovkê, bovik oxe, perê xwe pir, milkî xwe pir, çî ku ez kê hem serî xwe biîşim. Hûn zanin sê ribî miletî me kurd wekî wê qiçkî ye, ez kê bi tenê biîşim. Îşî keskî bi min tune. Sê ribî wanê li Ewropa xidanê xwe hêştin, molê xwe hêştin, em ê hen lem şemil ji we, em ê hen nizam çi bikin, em ê hen çi bikin û ya me li vir jî hene li Libnanê. Xidanê xwe birçîne li Efrîn û li Kobanê û li Qamişlê û nêza re dimirin bes nebûşin. Vê qiçko, vê xorto gul xweno rûkê ji wan. Ku ka ez biftilim molê bovkî xwe û ez bovkî xwe re bibim xeyo min şexîl bişixulîn, ez ozeb bişixulîm. Bes mila ez biftilim. Dilî xwe de wek Robî rûyê din çixinê xwe dest xwe kir, yek di nav xenzîro de dişixulê. Bînê çi jê tê? Bînê gemirî, qusûra av ke sibeh heta îvarê di nav zibil de û di nav gemarê de û bînê xenzîro. Robî qerar kir û î diftilê. Î diftilê bavik rûbirû li ku disekinê? Lê sekinîye şolê loyî me biftilê. Dibê lawik nêzîke li gund kir, gundî xwe kir û bavik lê sekinî. Berî hew were, hewa dilî xwe dibê çi? Bavo geawtêm cem te, Ez kê werim cem te şolê eozeb bim, ewekî şexîlo bim. Dibê bovik bazî, bovik bazî, bovik bazî. Lêwik re negû hî tu gemirî ye yo bînê nexweş te tê. Vê re negû tu li ku bî, negû tişt. Î tê lewik î tê serî xwe xor kirî bovik bazî û lewik hemêz kir. Xwedê li te sekiniye, te hemêz kir. Zanan poşê dibe çi? Ibnî haza kana meyîten feaş. Kana meyîten feaş. Kana dallan fereca. Hir û miletî me. Xoko me, tu hindo ye, dêk bovkê te têhêştin, kes dûr te tune ye, zonibe Xwedê destî xwe ji te re vekirî. Hev qiseto di Încîlê Lûqa de ye, Lûqa 2 û 5.